وەک لە هەموو جیهانی پیرۆزباهیە جەژنە نەورۆز باژارێ ئامادەژی وێ ئیساڵ بە گرسەی وەرە پیرۆزکردن. کۆمیسیۆنە ئامادەکاریە نەورۆز باژارێ ئامادەکاریên xwe ber bi qonaxa dawî ve aniye û bi dirûşma em ê teqez bi ser bikevin hemû xelkên bajarê Amedê û derdora wê ji bo 21 Adarê ve xwendine. Newroza îsal wek hemû salan îsal jî wê li Parka Newrozê ya Amedê were pîrozkirin. Destûra fermî ji aliyê parêzgariya Amedê ve hate pesendkirin û ji niha bergiriyên ewlehiyê ji aliyê asayişa Amedê ve hatine girtin û derdora Parka Newrozê bi têlbendên ewlehiyê hatiye girtin. Ji bilî HDP, partiyên ku di hilbijartina Sûyekê Adarê de bi HDP re hevgirtin encam dane jî di nav amadekariyên Newrozê de ne. Servê axil vî welatî qetl û qutul çênebe, kuştin çênebe, koçberî çênebe, hebs û zindanî çênebe. Newroza îsal bi wê netê em bi wê armancê biamed kirin. Em hêvîdarin gelê me jî bi girseyekê mezin tevî Newrozê bivin. Herçend pîrozbahiyên Newrozê li parçeyên dinyê Kurdistanê wek hatina cejna biharê, kêf û seyran û hefle û coşî were pîrozkirin û encamdan jî li Bakurê Kurdistanê van salên dawî wek ahengên rewresmên bi mitîngên partiyên siyasî encam dide. Ev der qada Newroza bajarê Amedê ya ku li vê derê di 21 Adarê de de 100,000 werin li vê derê dengê xwe bilind bikin. Vêca lê zêde bû. Hilbijartinên Sûyekê Adarê de çi peyam ji vê qadê derkeve? Dinya alem caverê pêyekê. Wek bajarê Amedê bernameya Newrozê bajarên Bakur û metropolên Tirkiyeyê jî hêdî zelal dibe. HDP wek partî giringiyekî mezin de vê Newrozê ji ber ku piştî 21 Adarê Sûyekê Adarê ye. Ango roja hilbijartinên herêmî ye. HDP li gor bernameya xwe wê di hemû rewresmên Newrozê de di heman demê de mitîngên xwe encam bide. Ez ji vir jî carek din bangewaziya gelê Kurd dikim. Ji bo ku ev berxwedan bigihê ji armanca xwe gerek vê berxwedanê mezintir û geştir bikin. û em dizanin 21 Adarê ji bo gelê Kurd heta niha her tim roja berxwedanê bê, roja serhildanê bîye. Wataya Newrozê ji bo gelê Kurd ew e. Li gor bernameya Komîsyona Tertîba Newrozê û pîrozbahiyên cejna Newrozê 21 Adarê de li bajar û bajarokên wek Amed, Wan, Şirnex, Cizîr, Nisêbîn, Batman, Tetwan, Edene, Dîlok, Mêrsîn û Cîhanbeyliya Konyayê li ser hev li 27 navendan were pîrozkirin. Her wisa wê HDP jî li 9 navendan mitîngên propagandayê encam bide. Mehdî Mutlu, Rûdaw, Amed.